Berê we didim Îbrahîm Xelîl, Wezîrê Navxwe ye û Wezîrê Tenduristiya Kurdistanê konferanseke rojnamevanî bi hev re saz dike. Wekû min behs kir, li peyama cenabê Serokê Hikûmetê zora wazih e ku fermana dayê hem bo Sûriya ji harokariya amade bikeyn, belê ew kenalê dipêwîst û rêkê dipêwîst bo hindê ku em harokariya pinêrîne Sûriya hêşta nehatîne dabînkirin, eger ne Hikûmeta Herêma Kurdistanê û damûdezgayek me amade ne. Ewa ku dê bo Tirkiye henêrên heman tiştî ji bo Sûriye pinêrên. Cenabê Wezîrî, Heyder Doskî me ji Rûdaw. Pitiriya fokesa serekî ya harîkariya dê ser bajarên Bakurê Kurdistanê jî bît yan heme firecor bîtin yê Tirkiya jî? Em van harokariyane dê hinêrîn. Elbete desthilata Tirkiye û damezravê Tirkiye ew dê biryarê den ka dê ev harokariye bo kêrê pêwîst in. Çunku wekû min gotî cuda li hindê ku harokariyê di miroyî ne, pêdawîstiyê di seretayî ne, gel hindê de tîmê di profeşnalê di me yê geran û vedîtina ew ê di ku maye ve hêşta nehatiye rizgarkirin. Eger cihekî taybet pêwîstî pê bîtin ew dê bo me diyar kin ev tîme dê çi nevêrê. Cenabê Wezîrî, Zêrevan Gulîç Derî Kurdistan carê du pirsan êk ev kel û pele dê gehine teslîm têne teslîmkirin ji bo hikûmeta Tirkiya yan ew ew xwe tê dabeş kirin. Du carê ev cara pidira van kel û pela çi tên destpêkirine yan jî gelek kel û pelên dî tên destpêkirin. Da bo hûn got çek rontir behs bikim. Me Tîmê tenduristî yê firyaguzariya pizîşkê seretayî li ambulansa, li pêdawîstiyê dermanê, li pêdawîstiyê seretayiyê sarêjkirina birîna, ew pizîşkê taybetmend yê ku şareza di vê biwareyê de jimareyeke pêwîst li Wezareta Tenduristiyê hatiye dabînkirin. Li layen Wezareta Navxwe ve Ew tîmê taybetmend yê hatiye rahênan pêkirin û profeşnal li mecalê geran û vedîtina ew xelkê ku maye ve li bin paşmawêt ew xaniyê ku herifî bi heme îmkanatê xwe ve yê fennî ve dê amade bin li wêrê û heman kat de dezgayê Xêrxwaziyê Barzanî û Manga Sor Ew pêdawîstiyêt miroyî yêt ku seretayî pêwîst bin bo xelkê lê qewima û ewêt ku maye ve dê dabîn ken. Ca em dê çîne wêrê harokariya damûdezgayê Tirkiya keyn û dê harokariya damû ew xelkê keyn ewêt ku lê qewimayî. Li wêrê çi core hawkariyek û çi şêwazek divê em harokariyê xwe pê pêşkeş bikeyn ew dê bo me diyar ken, em îşa li ser me ye dê cêbecê kin. Cenabê Wezîrê, xelk ji beşdarî vê kempînê bin ji ber ku sala 2011 jî bo bajarê Wanê xelkê parêzgehên hemî Herêma Kurdistanê harîkarî xwe kirin. Gerek bi xelkê dan kempînê harîkarî hebin. Elbete ewa ku min got eva hinûke pêdawîstiyê seretayî ne bo geran û vedîtinê, bo harokariyê pizîşkê seretayî. Bes bêşik. Ewa ku me gulê bû li ragihandinê fermiyê Tirkiye û Sûriya jimara qurbaniya yekcar zor e û jimara birîndara û jimareka zor a xanî û bera û apartimana yê têk çûyî. Bêşik dê pêwîstî bi harokariyê dî hebîtin belê pa em dê çaverê keyn ka dê daxwazî çi bîtin bê gavê ewa ku pêdawîstî serekî ye. Em biçîn harûkar bîn hem li çareseriya pizîşkî hemîş li vedîtin û geran li ewêt ku ma evel bin paşmawê ew xanêt ku herifî. Zor zor spasiya wan got kem. Xêr bin ser çav. Belê Wezîrê Navxwe yê Kurdistanê Rêber Ehmed bû, dibêje ew ê alîkariyên pêwîst bişînin Sûriyê jî ji bo erdhejê lê li riyekê digerin ji bo ku ew alîkariyên ji Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bibin. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî jî alîkarî gihande Bakurê Kurdistanê û piştî vê konferansê li ser daxwaza Serokwezîrê Kurdistanê wê alîkarî ji bo Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê jî biçin. Ev press konferansa Wezîrê Navxwe yê Kurdistanê Rêber Ehmed bû. Îro dinya li ser zelzele û erdhejeke bihêz ji xew şiyar bû. Li Tirkiyê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, hinekî jî li vê derê li Başûrê Kurdistanê, li Sûriyê her wiha erd hejiya. Lê erdheja herî xurt li Bakurê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê bû. Li Rojava jî Efrînê ziyaneke mezin dît. Li Kobanê jî erdhejeke sivik çêbû. Ziyan tenê madî bûn. Lê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li Qamişlo û li hinek navçeyên din erdhej çêbû, tenê xelk pê hesiyan derketine derve. Bultena me ya îro taybet e bi zelzelê, bi erdhejê. Em ê panoramaya erdhejê di vê bultenê de ji we re pêşkêş bikin. Di encama erdheja îro de bi sedan welatiyên herêma Efrînê û Sûriyê canê xwe ji dest dan. Li gorî Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan di encama erdhejê de ji hemû Sûriyê yanî li hemû Sûriyê 40 Sûrî û 40 li Rojavayê Kurdistanê bêhtirî 871 kesan canê xwe ji dest dane. Heta niha jî bi dehan kes di bin kavilên xaniyên wêranbûyî de ne. Ji aliyê xwe ve Wezareta Tenduristiya Sûriyê got, di encama erdhejê de 461 kesan canê xwe ji dest dane û 1326 kesên din jî birîndar bûne. Wezareta Tenduristiya Sûriyê dibêje, ew amar ne yên dawiyê ne bêguman, ew amar yên parêzgehên Heleb, Lazqiyê, Hema û Tartusê ne. Ev dîmenên Cindirêsê ne temaşevanên hêja. Cindirês li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Nahiya Cindirêsê ya Efrînê ku hûn dibînin ziyana herî mezin dîtiye. Pirraniya avahiyên, xaniyên, malên wê hemû wêran bûne. Ev nexweşxaneya Efrînê ye. Ev dîmenên ku hûn dibînin term in, laşên qurbaniyên erdheja Efrînê ne û derdora Efrînê hemû li vê nexweşxaneyê kom kirine. Hemû xistine nava qumaş cawê reş. Termên ku gihîştine nexweşxaneya Efrînê her wiha hinek kefenên spî jî li wê derê hûn dibînin. Efrîn weke hûn dizanin di bin kontrola çekdaran û Tirkiyê de ye. Temaşevanên me vê jî bêjim mala we ava be. We ji hemû cihên ku hûn gihîştin we dîmenên taybet ji me re şandin. Em jî wan dîmenên ku we ji me re şandine di ekranên Rûdawê de ji we re pêşkêş dikin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê min got erdhejê ziyaneke mezin gihande wê navçeyê. Li gorî zanyariyên Rûdawê, li bajarê Efrînê zêdetirî 30 avahî û xanî wêran bûn. Bi dehan kesan li wê derê canê xwe ji dest dan. Li Cindirêsê jî we dîmen dîtin. Hejmara zêde ya avahiyan wêran bûne. Xelkekî mezin canê xwe ji dest dan. Lê hîn jî karê derxistina kesên ku di bin kavilan de mane berdewam e. Yanî heta niha ne diyar e çend kes di bin kavilên wêranbûyî de mane. Li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê jî ku taxeke kurdnişîn e, hejmareke mezin ya avahiyan wêran bûn. Li wê derê şeş kesan canê xwe ji dest dane. Dîmenên taybet yên Şêx Meqsûdê gihîştine me. Temaşe bikin. Ev dîmen ji nav bajarokê Cindirêsê yê herêma Efrînê ne ku erdhejê li pey xwe hiştine. Ev dîmen jî ji riya navçeya pîşesaziyê li bajarê Efrînê ne. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji Efrînê bi dest xistine, bêhtirî 30 avahî û xanî li bajarê Efrînê hilweşiyane û termên bi dehan qurbanî gihiştine nexweşxaneya serbazî li Efrînê. Li bajarokê Cindirêsê jî derdora 80 avahî û xanî hilweşiyane. Heta niha bi dehan kes li jêr kavilan yan hatine kuştin yan jî asê mane. Tîmên hawarçûnê yên berevaniya sivîl hejmarek kes ji bin kavilan derxistine. Bêhtir ji avayekê rûxiyaye, malbatên sivîl di bin kavilan de mabûn. Em niha kar ji bo derxistina saxan û terman ji bin kavilan dikin. Ji nav bajarokê Cindirêsê yê wêranbûyî, medyakarek bang li hemû aliyên ku dikarin alîkariyê pêşkêşî xelkên di bin kavlan de asê mayî, berê xwe li gel amûrên xwe bidin nav bajarokê Cindirêsê da ku alîkariya pêwîst pêşkêş bikin. مدينة جنديرس اليوم مدينة منكوبة بشكل كامل. Bajarê Cindirêsê bi temamî wêran bûye. Bêhtirî 40 50 avahî bi temamî li cadeya sereke û hin xanî jî rûxiyane. Berevaniya sivîl ji serê sibehê ve paşmayan radike û kesên sax ji bin wan derdixîne. Em hewara xwe digihînin we. Her kesî amûr û tirekên wî hene berê xwe bidin Cindirêsê. Li Meydan Ikbesê jî di encama rûxîna malekê de hevwelatiya bi navê Seadet Sîno jiyana xwe ji dest daye û hevjînê wê Mistefa Ebo bi birîndarî ji bo nexweşxaneyê hatiye rakirin. Li taxa Şêxmeqsûd a Kurdnişîn jî herî kêm şeş welatiyan jiyana xwe ji dest dane û 11 kes jî birîndar bûne. Ava camiya Senarê. Li nahiyeya Şiyê jî du zarokan jiyana xwe li nav bajarokê Şiyê ji dest dane. Mizgefta gundê Sinarê jî ku ser bi heman nahiyeyê ve ye, hilweşiyaye. Husên Umer, Rûdaw. Min got Efrînê ziyaneke mezin dît. Erdheja li Efrînê, zelzeleya ku li Efrînê çêbûye, ziyaneke mezin gihande bendava Meydankêşî. Li gorî wêneyeke ku gihîştiye tora medyayî ya Rûdawê, diyar dibe ku seranserê bendavê yan jî bedena bendavê bi qasî metreyekê qelişiye. Tê gotin ku dibe bendav ji kar bikeve. Li gorî agahiyên ku ji pisporên bendavan hatine wergirtin, ev qelişandina bedena bendavê, Seddê Meydankê, gelekî metirsîdar û xeter e û bang li welatiyê nêzîkî çemê Efrînê kirin ku xwe jê bi dûr bixin. Di sala 2021 de hinek agahî hatine belavkirin ku grûpên çekdar dixwazin ava gola bendava Meydankê vala bikin ji bo ku bendava Rîhaniyê ku li Tirkiye tijî av bibe. Tirkiye bendava Rîhaniyê jî li ser çemê Efrînê ava kiriye. Îro em bi hemû deverên Rojavayê Kurdistanê re ketin pêwendiyê bi taybetî çi yên ku hest bi erdhezê kirine yan jî erdhejê kirine, çin jî bi rastî erdhej lê çêbûye. Meselen li Kobanê jî ku li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, Li taxa Rojava, taxa Rojava diçe Helebê yanî li ser riya Helebê avahiyeke çar qatî ji ber erdhejê wêran bûye. Avahî bi temamî herifiye hûn dibînin ev Kobanê ye. Lê baş bû ku kesek di wê avahiyê de tune bû. Li gorî zanyariyên Rûdawê ji bajarê Kobanê ji ber erdheja îro serê sibê Çar kes bi sivikî birîndar bûn lê kesekî canê xwe ji dest neda. Dîmenên Kobanê bibînin. Ev dîmenên ku hûn dibînin ji bajarê Kobanê ji me re hatine şandin. Kesên ku li Rûdawê temaşe dikin û ev dîmenên Kobanê ne. Ev jî Şêx Meqsûd e, temaşevanên hêja. Şêx Meqsûd jî taxa herî mezin ya Kurdan e li Efrînê. Li wir jî ziyaneke mezin gihîşte avahiyên ku erdhejê ew wêran kirin. Hûn dibînin hem zivistan e baran dibare hem jî bi ser de dorpêça hikûmeta Sûriyê li ser taxa Şêx Meqsûd heye. Bi ser de jî erdhej çêbû ziyaneke gelekî mezin gihîşte avahî û xelkê Taxa Şêx Meqsûd ya Kurdnişîn li Helebê. Ev dîmenên ku ji me re tên û em belav dikin taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Belê, erdhej çawa bû? Grafîk me ji we re amade kiriye. Erdheja îro çawa çêbû? Navenda wê li ku derê bû? Xelkê kîjan navçeyan ziyana herî mezin jê dîtin? Di derbeya herî mezin bêguman ya bihêz ya erdhejê ku serê vê sibê dest pê kir çêbû li ku derê bû? Li bakurê Kurdistanê bû. Bi taybetî jî li Maraşê bû. Maraşî parêzgeheke Bakurê Kurdistanê berî niha jî berî çend salan li vê derê erdhej çêbûye. Erdheja ku li li Maraşê çêbû ya serê sibê ya yekemîn 7.7 bûye li gorî pîvana Richter. Hejmareke zêde ya bajarên Bakurê Kurdistanê jî her wiha bajarên Tirkiyê jî ji wê erdhejê ziyan dîtin. Li Sûrî Li Sûriyê li ku derê erdhej çêbû? Li Efrînê we niha di vîdeoyan de dîtin. Li nahiya Cindirêsê ku nahiyeyeke girêdayî Efrînê ye li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Her wiha li Idlibê çêbû, li Sermede çêbû, li Atarib, li Heleb ku li Helebê jî ziyana herî mezin ku ya erdhejê çêbûye li ku derê bû? Min ji we re got li taxa Şêx Meqsûd bûye, taxeke kurdnîşîn ya Bajarê Helebê ye. Li wê derê jî çend avahî hatine xwar û bi kêmanî şeş kesan jiyana xwe ji dest dane. Ne tenê li parêzgeha Helebê. Dema ku ez dibêjim Efrîn yan jî Şêx Meqsûd ewa girêdayî parêzgeha Helebê ne. Lê li Laziqiyê jî her wiha li Tartûs jî li parêzgeha Hema jî li gundewarên wan parêzgehan erdhej çêbûye ziyan gihîştine wan deveran. Li Kobanê jî hejmarek dîwar herifîne, her wiha avayiyeke çar qatî jî ku li ser riya Helebê ye, ew jî tenê li wir cê re dibêjin li ser ezm bûye, yanî tenê stûn yanî kes di wan avahiyan de tune bûye, tenê avahî ava kirine û xelk hîn di wan avahiyan de nehatine bicîkirin, ji ber wê yekê jî ziyan negihîştiye xelkê, tenê ew avahiya li ser riya Helebê. Nêzikî darên hikûmetê li Rojavayê Kobanê ew avahî li wê derê herifiye, ew jî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Lê xelkê Şamê, xelkê Qamişlo û bajarên cuda yên Sûriyê jî hest bi erdhejê kirine lê ziyan negihîştiye. Wan tenê ew erdheja mezin ku li Bakurê Kurdistanê çêbûye, ziyana wê yan jî dirêjbûna wê gihîştiye heta Şamê lê li wir ti ziyan negihîştiye. xelkê. Jêderên fermî yên Sûriyê ji medyaya fermî ya Sûriyê ji ajansa Sana ya hikûmeta Sûriyê re axifîn gotin li Helebê 60 avahî wêran bûne. Di encama erdhejê de 161 kesan canê xwe ji dest dane. Her wiha dibêjin ku li Laziqiyê jî 232 kesan di encama erdhejê de li ew jî li ser sînorê Tirkiyeyê bêguman li ser avê ye 232 kesan li Laziqiyê jiyana xwe ji dest dane hejmareke mezin ya xelkê jî bêguman birîndar bûne. Hîn em hejmara herî dawiyê nizanin. Çi li Bakurê Kurdistanê be, çi li Rojavayê Kurdistanê, çi li Tirkiyê yan jî çi li Sûriyê be ji ber ku hejmareke mezin di bin kavilan de mane. Heta niha tîmên hawarçûnê wan terman yan jî wan birîndaran ji bin kavilan derdixin. Ji ber wê yekê ne hikûmeta Sûriyê ne jî hikûmeta Tirkiyê nikarin hejmara dawiyê ya qurbaniyên vê erdheja bihêz ku îro serê sibê zû çêbû nikarin bidin. Erdheja îro bêguman ziyaneke zêde gihande parêzgeha Idlibê ku di bin kontrola çekdarên Cebhet Nusra de ye û li ser sînorê Tirkiye li bakurê Rojavayê Sûriyê ye, yek ji bajarokên ku ziyaneke mezin gihîştî yanî girêdayî Idlibê ku der bû Sermeda bû. Li wî bajarokî bi dehan avahî wêran bûn. Di encamê de gelek kesan canê xwe ji dest dan, gelek kes jî birîndar bûn. Bêguman heta niha jî proseya lêgerîna li kesên ku hîn di bin kavilan de ne li ser me de berdewam e. Kes nizane çend kes di bin kavilan de sax in, çend kes mirî ne, çend kes jî birîndar bûne. Berdevkê Berevaniya Sivîl ya wî bajarokî dibêje, Tîmên wan ji serê vê sibê de ji bo derxistina welatiyên ji bin kavilan karê xwe berdewam dikin û dibêje pêwîstiya wan bi alîkariyên civaka navdewletî heye. Lê vê ji we re bêjim, heta niha piraniya alîkariyên ku diçin ji bo qurbaniyên erdhejê tên pêşkêşkirin çûne Tirkiyê. Ji ber wê yekê jî hîn rê baş nehatiye vekirin ka wê alîkarî çawa û di kîjan derî re derbasî Sûriyê bibe. Meselen di destpêka bultena me de jî Wezîrê Navxwe yê Kurdistanê Rêber Ehmed got, Em dixwazin alîkariyê bigihînin Rojava, Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê lê ew li riyeke derbaskirina alîkariyan digerin. Bajarokê Sermeda yê li bakurê Idlibê ye. Berê sibeha şeşê Sibatê ye. Erdhejek bi hêza 6.4 pile li bakur, rojava û peravên Sûriyê çêbûye. Bi dehan avahî ji ber erdhejê herifîne. Bi sedan kes di bin kavilan dimane. Ambulans bi hewara xelkê ve diçin. Şeşê Sibata 2023 an bajarok bi kareseteke mezin ji xew rabû. Ji ber erdhejê zerarên madiyên zêde û gelek şehîd hene. Hejmareke zêde ya şehîdan bo navenda Azmarînê hatine veguhestin. Ji ber wêranî û karesat li navçeyê zêde mezin e, tîmên berevaniya sivîl a Sûrî Komspî hawara xwe digihînin civaka navdewletî. Gelek avahî li bajar û gundan li bakurê rojavayê Sûriyê ji ber erdhejê herifîne. Tîmên me berê xwe dane hemû cihan. Heta niha gelek malbat di bin kavilan de mane. Tîmê me bi hemû şiyanên xwe hewl didin xelkê ji bin kavilan rizgar bikin. Pêwîstiya me bi alîkariya civaka navdewletî heye. Li gor Wezareta Tenduristiyê ya Sûriyê, ji ber erdheja şeva şeşê Sibatê ku pênc parêzgehên Sûriyê ketine ber Laziqiyê, Tertûs, Heleb, Hema û Idlib, nêzîka hezar kes bûne qurbanî ku tenê li Efrîn û Cindirêsê heta niha 250 kesan canê xwe ji dest dane. Lolo Xan, Rûdaw. Ji ser me de ew bajarokê ku girêdayî Idlibê ye û ziyaneke gelekî mezin dîtiye, Munîr Mistefa, cîgirê Serokê Rêkxistina Berevanî ya Sivîl li gel min e. Birêz Mistefa bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim çi amar li ber destên we hene? Heta niha çend kesan li ku derê jiyana xwe ji dest daye, çend birîndar bûne û lêgerîna li qurbaniyan berdewam e yan na? Belê, bi rastî her demjimêrekê updatekirin, nûjenkirin ji hejmar û amarên birîndar û kuştiyan re tê kirin. Bi sedema wê erdheja ku li bakur rojavayê Sûriyê bû, heta niha bêhtir ji 450 kesê kuştî heye ku ji bin kavilan hatin derxistin. 1100 birîndar jî ji bin kavilan hatin hilanîn û hatin birin bo nexweşxaneyan ji bo ku çareseriya tenduristî ji wan re bê kirin. Mixabin gelek malbat hene li jêr wan kavilên wêranbûyî ku zehmet e hinekî tîmên rizgarkirinê bigihêjin wan û tîmên berevaniya sivîl kar dikin ji bo ku wan kesan ji bin kavilan derxin ji dem ji mêr çarê berbanga îro ve kar karê tîmên me berdewam in û heta şevê jî wê berdewam bin ji bo ku bigihêjin wan kesên ku li jêr kavilan mane û wan rizgar bikin wan derxin ev karesateke ji mezintirîn karesatên ku li Sûriyê xistine di dîrokê de me karesatên wiha nedîtine û Ti bersivdan ji tîmên kumspiyan re wiha nehatiye kirin. Ji dema 2011 yan ve ku şoreşa Sûriyê dest pê kir ku bersivdaneke wiha ji kumspiyan hêj çênebûye weke vî awayî. Li Efrînê jî erdhej çêbû, beşekî mezin ji Cindirêsê wêran bû. Tîmên we li wan deran jî hene? Deng nayê bihîstin bi awayekî Tîmên baş. we li Cindirês û Efrînê jî hene ji ber ku li wê derê jî erdhej e û qurbanî li wir çêbûne. Munîr Mistefa, dengê min tê te? Okey. Munîr Mistefa, cîgirê Serokê Rêkxistina Berevaniya Sivîl li Bakurê Sûriyê ji Sermeda ji Idlibê li gel min bû. Dibêje 450 kes hatine kuştin di encama erdhejê de. Sed û 1100 kes birîndar bûne. Heta niha jî lêgerîna di bin kavilan de berdewam dike ji ber ku pêdawîstiyên ku ji wan re lazim in yanî derfetên wan ewqas zêde tune ne ku bikaribin xwe bigihînin her derê û ji bin kavilan xelkê rizgar bikin. Min pirsa Efrînê û Cindirêsê jî jê kir ji ber ku nahiya Cindirêsê girêdayî Efrînê ye di erdheja îro de ziyaneke gelekî mezin dîtiye. Me di dîmena de dîtin beşekî mezin ji wî bajarî wêran bûye. Me hez kir bizanibim ka. Tîmên vê Rêkxistina Berevaniya Sivîl li Efrînê û li Cindirêsê jî kar dikin yan na? Hat mîvanê min. Munîr Mistefa li gel min e, careke din ji Sermeda Idlibê. Birêz Mistefa dengê min tê te? Baş e. Li Efrîn û Cindirê Baş e. Li Efrîn û Cindirêsê jî hûn kar dikin ji ber ku li wir jî erdhej çêbûye. Ti tîmên we yên berevaniyê li wir hene? Belê, bi rastî Cindrês û navçeya Efrînê ji navçeyên ku gelekî bi awayekî mezin ziyan gihişte wan û tîmên kumspiyan çûne wê derê û berê xwe dane wê derê û li Cindrêsê hêj lêgerîn tê kirin li Efrînê jî heta berî du demjimêran amar 54 kuştî li Cindirês û Efrînê bûn û 200 kes jî birîndar bûn. Ev hejmar dibe ku pêkan e ku bêhtir bibin û bêne guhertin û nûjenkirin tê de bê kirin. Ji ber ku ev navçe bi rastî gelekî ziyan gihiştê û wêranî gelek çêbû û gelek malbat jî li jêr kavilên wêranbûyî mane ku Tîmên me li wê derê hewl didin û wan rizgar bikin ji bin wan kavilan. Bi rastî gelek hawarçûn hene û kumên kumspî, tîmên kumspîyan jî berê xwe dane wan navçeyan jî li Ezaz û li navçeya Efrînê jî li deverên din ji bo ku bi awayekî bilez xelkê rizgar bikin. Li Efrînê te got berî Çend saetan yanî berî saetekê du saetan 54 kesan canê xwe ji dest dane, 200 kes birîndar bûne. Li Cindirêsê reqem cem we hene çend kes çend kes mirî û birîndar hene? Belê. Hejmar li Cindirêsê gihişte 54 kuştiyan ew jî ne hejmar in cihgirtî ne ji ber ku guherîn tê kirin û nûjenkirin û updatekirin tê de dibe. Hêj lêgerîn li qurbaniyan heye. Hejmara kuştiyan gihiştibû 54 an û 200 birîndar jî hebûn û hejmar mixabin di zêdebûnê de ne. Li Efrînê reqemek cem we heye? Amarek cem we heye qurbaniyên Efrînê? Belê, Efrîn spas ji Xwedê re ziyan kêmtir bûn, amar û hejmar kêmtir bûn ji Cindirêsê. Cindirêsê gelekî bi giştî wêran bû, li Efrînê birîndarî kêmtir bû û canjidestdan jî kêmtir bû, qurbanî kêmtir bûn. Me dikarîbû bi zûtir bi serî bikira, ne bêhtir ji deh kesan canên xwe ji dest dan. Û ne bêhtir ji 200 kesî jî li Efrînê bûn. Niha ez behsa Efrîn weke bajar dikim lê gundewarê Efrînê hinek wêranî çêbûne li gundewarê dewrûberî Efrînê jî spas ji Xwedê re qurbanî nebûn tenê birîndar hebûn û saya Xwedê wê qurbanî zêdetir nebin. Ya ku gelekî ziyan dîtiye Cindirês û derdora wê gelekî pêwîstiya wê bi alîkariyê heye û pêwîstiya wê bi piştgiriyê heye û tîmên berevaniya sivîl jî alîkariyê dikin û piştgiriyê dikin ji bo ku bikaribin Tu alîkarî bi pirsa dawê ji te bikim û mijûlên zêde zemanê te nebim, tu alîkarî ji derve ji bo we hat pêşkêşkirin? Bi rastî heta vê kêlîkê ti alîkariyên li derve ji me re nehatin, ne bi awayekî darayî ne bi awayekî madî ji me re nehatine. Ji demjimêrên berbangê tîmên tîmên berevaniya sivîl banga xwe gihandin dewletên pêwendîdar ji bo alîkarî ji bakur rojhilatê rojavayê Sûriyê bakur rojavayê Sûriyê re bên lê heta niha ti alîkarî ji me re nehatine ji bo ku em hin kesan rizgar bikin ku hêj di jiyanê de ne heta niha bi awayekî çi awayî ti alîkarî ji me re nehatine ji bo alîkariya xelkê li van navçeyan. Munîr Mistefa cîgirê serokê Rêkxistina Komsupiyan ya Civaka Sivîl, Berevaniya Sivîl ji bakurê Sûrî ji sermeda Idlibê destê we sax be mala we ava be. Ji Roha ku ziyaneke mezin gihîşte wê di encama erdhejê de peyamnêrê me Maşallah Dekak li gel min e zanyariyên zêdetir ji Maşallah destîne. Maşallah bi xêr hatî dem baş rewşa herî dawiyê ya. Erdhejê li Ruhayê çi ye maşallah? Dilbixwîn erdhejê herî zêde zirar daye ew xanî û avahiyên nava bajêr, navenda bajarê Ruhayê û beşekî ji Bîrecikê ku navçeya Ruhayê ye û qismeke biçûk jî li Hewagê zirar daye lê piranî li navenda Ruhayê ye bi taybetî jî li Xelîliyê û li Eyûbiyê ew navçeyên navendî yên ser bajarê Ruhayê li gorî agahiyên ku me bi dest xistî heta niha amarên ku hatine parvekirin dibêjim 30 mirî hene li Ruhayê 30 mirî 1071 birîndar hene li gorî agahiyên dawî 30 mirî 1071 birîndar hene û ji şêstî zêdetir jî avayî hat rûxiyane, hilweşiyane. Em niha li li navçeya Xelîliyeyê li taxa li taxê kir ku avahiyek hatiye hilweşiyaye. Navê wê avahiyê jî Osman Axa bûye. Heşt kes ji vê avahiyê yan ji nav van kavilan, ji binê van kavilan bi saxî hatine derxistin heta niha lê sê kesan canê xwe ji dest dane û hêj gelek kes jî di binê van kavilan de cih digirin. Tîmên rizgarkirinê hewl didin ku kesên di bin van kavilan de rizgar bikin, bi saxî û silametî derxînin. Sirr û seqemeke gelek zêde heye Dilbixwîn ji nîvro ve baranekî gelek dijwar dibariya. Ev nîv saet e ku baran rawestiyaye lê gelek sar e yanî zivistanên Ruhayê ew qas sar nabin normal de. Ruha ji ber ku bajarekî germ e lê hewa gelek sar e. Ji xwe ji hilma min jî xuya dike îhtîmaleke mezin. Niha her kes vê difikire dibêje eger ku di demildest demekî zûtir de Van kesan ji bin kavilan dernexin, wê çaxê mimkun e ku ji sermayê bimirin di binê van kavilan de. Ew tirs û xof heye. Erdhej li ser erdhejê çêdibe. Herî dawî erdhejeke mezin saet derdora yek û nîva de bi 7.6 pêk hat. Û gelek hejiya yanî bi qasî xulekekî deqeyekî erd hejiya û xelk tirsiyan careke din xwe avêtin kolana pispor hişyar dikin dibêjin nekevin malê xwe neçin malê xwe heta ku ev paş erdhej jî ji holê rabin bi awayekî di nav seyareyên xwe de otomobîlê xwe de wextê xwe derbas bikin dema xwe derbas bikin. Neçin malê xwe, biçin ciyên giştî yên ku hatine diyarkirin. Ji bo xelkê yarîgeh yanî stadyûm û her wiha holên dawetê, hinek park li hin ciya kon hatine vedan. Ew der ji xelkê re hatiye terxankirin. Dibêje bila xelk biçe li wan dere şeva xwe derbas bike, neçin malê xwe de ranezên. Gelek spas. Maşallah zor zor spas ji bo van zanyariyên ku te gihande me. Hêvî dikim ziyan êdî mezintir nebe. Maşallah Dekak ji Ruha. Îtîlafa Opozisyona Sûrî di derbarê erdhejê de konferanseke rojnamevanî saz kir. Banga hawarçûnê kir yanî alîkarî xwest. Cîgira Serokê Îtîlafê Rûba Hebûş dibêje, ji ber erdhejê bi sedan avahî wêran bûne, bi sedan kesan canê xwe ji dest dane û gelek kes jî birîndar bûne. Hebûş ji rêkxistinên Amerîkî, Qetarî, Fransî û Neteweyên Yekbûyî daxwaza alîkariyê kir. الأضرار التي تسبب بها الزلزال المدمر جسيمة وبالغة. Ziyanên erdhejê gelekî zêde ne, bi sedan avahiyên ekincîbûnê herifîne. Di encamê de bi sedan kes hatine kuştin û birîndar bûne. Tişta ku bû sedema wêranbûna gelek avahiyan, bombebarana berdewam ya bajar û bajarokên Sûriyê ji aliyê hêzên rejîmê û hevpeymanên wê ve û bi taybetî bajarê Helebê û gundewarê wê. Bandora erdhejê li bakurê Sûriyê heta beravê Sûriyê, bajarên Hema û Himsê bû. Xelkê Şamê jî hest bi erdhejê kirin. Ji serê sibeha îro ve me saziyên îtilaf û hikûmeta demkî û artêşa nîştimanî û polîsan raspartin ku bi berdewamî kar ji bo alîkariya ziyandîtiyan bikin û piştevaniya hêzên berevaniya sivîl bikin Ji bo derxistina kesên di bin kavilên xaniyan de mane. Her wiha me bangek arasteyî civaka navdewletî, rêkxistinên navdewletî kir ku bi zûtirîn dem destêwerdanê bike da ku bandorên erdhejê kêm bikin. Her wiha me name ji Amerîka, Qeter, Fransa û Netewên Yekbûyî û hemû rêkxistinên girêdayî karesatan re şandine. Pir piştî erdheja ku ziyaneke mezin gihande gelek navçeyên Sûrî, serokê wî welatî Beşar el Esed civîneke awarte ji bo Encûmena Wezîran saz kir û tê de hinek biryarên bi lez standin. Yek ji wan biryaran avakirina odeyeke operasyonan e ji bo ku bi lez destêwerdanê di rizgarkirina qurbaniyên erdhejê de bike. Her wiha hemû saziyên dewletê dikevene seferberiya erdhejê. Saziyên hawarçûnê û tenduristiyê li hemû parêzgehên Sûrî dikevine xizmeta rizgarkirina xelkê ji erdhejê. Bi lez birîndar têne dermankirin û ji wan re çi pêwîst be tên peydakirin. Wezaretên pêwendîdar jî xwarin û pêdawîstiyên din ji xelkê re peyda dikin. Biryareke din ya ku di civîna Serokê Sûriyê Beşar el Esed de hatiye standin, berpirsên hikûmetê diçin parêzgehan û serpereştiya karê erdhejê dikin. Diçim Şêx Meqsûd. Ji wê derê rojnamevan Încî Husên li gel min e. Ew ê zanyariyên zêdetir di derbarê rewşa erdheja Şêx Meqsûdê de bide me. Încî Xan bi xêr hatî. Rewşa herî dawiyê çi ne? Reqemek, amarek li cem we heye çend kes li Şêx Meqsûd bûne qurbanî? Tu sax be mamoste Dilbixwîn. Ew hesebî îdare zetiyê şeş şehîd hene û zêdetirî 40 cerîh hene. Ew kes hîn kesek di bin dîwaran de maye yan jî kesek di bin kavilan de maye tîmên alîkariya hewarçûnê kar dikin? Mamoste Dilbixwîn niha ez li binî Deng çû. Şêx Meqsûd bû. Hûn dizanin Şêx Meqsûd înternet zeîf e. Şêx Meqsûd e rewşa wê ne baş e. Dor bi mehan e dorpêça hikûmeta Sûriyê li ser Şêx Meqsûd heye. Kehrebe nagê wir, xwarin nagê wir, derman nagê wir. Bi ser de erdhej jî hate serê Şêx Meqsûdê ji ber wê yekê rewşa xelkê li wir Ne. Şeş kes şehîd bûne Êncî te got li gel min e Êncî? Erê ez Şeş kes şehîd bûne. Birîndar hene birîndar rewşa birîndaran çi ye eger hebin? Birîndar zêdetirî çel birîndar hene. Û niha miletî li merekizê îwa in li şewarêan e. Niha ez li hacîzî îdare zetiyê bîm jêrî wê alî ewarit ba. Ew derê nêzîkê sed makîne sekinî ye û tê de milet heye û dinê baran cew gelekî sar e jî. Ew xelkê meşê jî ji Şêmexsûd de tê derê û derê disekinê. Milet Ew derê. Milet êncî yanî milet Hîn tirs di nava milet de heye ku yanî xelk ji ber wê yekê koçber dibin, dibêje gelek kes li ser haciz in, hacizê seytere yanî ya rêveberiya xweser hejmarek birîndar hene lê min xwest bizanibim rewşa birîndaran çi ye û birîndar li ku derê têne dermankirin dîsa mixabin înternet nema, înternet heye, înternet hatiye rewş Încî, dixwazim bizanibim birîndaran rewşa wan çi ye, li ku derê têne dermankirin? Dengê min tê te? Dengê min tê te Încî? Deng naçe. Deng naçe Şêx Meqsûd. Mamoste Dilbixwîn. Încî, rewş Încî ez dixwazim bizanim rewşa xelkê li wê derê çi ye? Birîndar li ku derê têne dermankirin? Rewşa wan çi ye? Deng naçe. Deng naçe Şêx Meqsûd. Rojnamevana Kurd Încî Husên ji taxa Şêx Meqsûd li gel min bû got şeş kes di encama erdhejê, zelzelê de şehîd bûne canê xwe ji dest dane. Di derbarê erdheja îro de Rêveberiya Xweser daxuyaniyek belav kir, tê de got, Ji îro ve heta roja pêncşemê, yanî pêncşem jî di nav de, li hemû dibistan û saziyên Rêveberiya Xweser bêhnvedane, tatîl e yanî. Saziyên ku pêwîst e kar bikin, karê xwe berdewam dikin, tatîl nakin. Rêveberiya Xweser her wiha ji xelkê daxwaz kir ku dema hest bi erdhejê kirin, dema ku pê hesiyan erdhej heye, derkevine derve û ji malên xwe derkevin û di mal de nemînin. HSD jî daxuyaniyek belav kir û tê de got ku ew amade ye alîkariyê ji bo qurbaniyên erdhejê pêşkêş bike. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk di daxuyaniya xwe de dibêje, ew amade ne bi her awahî alîkariyên bi lez ji bo derbaskirina erdheja li hemû xaka Sûriyê pêşkêş bikin. HSD amade ye alîkariyên pêwîst û tîmên taybet bişîne cihê erdhejê. HSD sersaxiyê ji qurbaniyên Mereş, Dîlok û hemû deverên Bakurê Kurdistanê re daxwaz kir ku di erdhejê de ziyaneke mezin gihîştiye wan. Li Cerablusê jî ku li ser sînorê Tirkiye erdhejê jiyaneke mezin gihande avahiyên wî bajarî. Dîmen Hûn ê bibînin, dîmenekê ku di ekranê Rûdawê de hûn ê bibînin, bê hûn ê bibînin bê çawa ew avahî diherife. Ew avahî ji ber erdheja serê sibê ku ziyan dîtibû, bi erdheja duyem re bi temamî wêran dibe. Lê temaşe bikin. Ev ew dîmen e. Ev Cerablus e. Ev jî dîmenekî gundê Elîşarê ye. Temaşevanekî Rûdawê ji me re şandiye. Elîşar jî gundekî Kobanê ye. Weke ku hûn dibînin wî gundî jî ziyan ji erdheja îro dîtiye. Hûn dibînin beşek ji malekê wêran bûye. Me tiştek ji we re amade kiriye temaşevanên hêja hûn ê çawa xwe ji erdhejê biparêzin. Meselen dema ku tu li mal bûyî û tu bi erdhejê hesiyayî divê tu çi bikî. Ev gelek xalên girîng hene me ji we re ew xalên girîng anîne ser vê vîdeoyê lê zehmet nebe baş bala xwe bidinê. Berî her tiştî Divê tu çi bikî? Berî her tiştî divê tu panîkê, qerbelixê di mal de çênekî, zarokên xwe, endamên malbata xwe netirsînî. Ev gelekî girîng e. Divê tu hem xwe û hem jî malbatên xwe, endamên malbatên xwe panîkê, tirsê di nava wan de çênekî. Dizanim yanî erdhej e, tirsê çêdike lê divê tu aram bî, hêdî bî, netirsî Ne zarokan bitirsînî ne jî kesekî ji mala xwe bitirsînî. Bi aramî û bê qerebelixiyeke mezin rehet derkevî derveyî avahiyê. Ev gelekî girîng e eger tu di mal de bî. Cihê ku tu derkevî derve divê çawa be? Cihekî fereh be, meydan be hîn baştir e. Yanî tu ji tu ji nef min min îro dîtin meselen ji avahiyê derketine Min ez jî pê hesiyam, derdora saet yek û nîv bû. Ji avahiyê derketine çûne di bin avahiyê de rawestiyane. Eger tu ji avahiyê, apartman be, şiqe be, bilind be, tu ji mal derketî neçî li kêleka wê avahiyê nesekinî. Biçî cihekî fereh, cihekî dûrî daran be, cihekî dûrî kehrebê be, cihekî dûrî avahiyan be. Gelekî girîng e. Ya herî girîng çi ye? Eger tu di şiqê de bî, di wê şiqa te de, di wê apartmana te de mes'ed hebe, ansesor hebe, wê ansesorê bi kar neyîne, di derecan de dakeve. Çima? Di dema erdhejê de dikare ziyaneke mezin bigihê ansesorê, ansesor kar neke, yanî mes'ed kar neke, tu jî bê çare di wê mes'edê de bimînî, yanî ew gelekî xeter e. Ji ber wê yekê dema ku tu bi erdhejê heziyayî mes'edê bi kar neyne. Li kêleka dîwar û pencereyên avahiyan raneweste, nesekine. Gelekî girîng e. Çiqas tu ji avahiyan bi dûr kevî ewqasî baş e. Eger jêrzemîn qebû yanî. Di avahiya te de hebû bikeve jêrzemînê. Meselen te eger xwe negihande dervayî avahiyê, zû xwe bigihîne jêrzemînê. Eger te mecal nedît ji mal derkevî, zarokên xwe û tu bi xwe xwe jî bi xwe jî çi bike, serê xwe têxe bin masê, xwe bixe bin masê, destê xwe deyne ser serê xwe. Ev pisporên erdhejê vê yekê dibêjin. Kehreba û xaza malê bigire, vemrîne kehreban. Şorta wê daxe, bira ne kehrebe kar bike ne jî gaz kar bike. Tiştekî din jî gelekî girîng e, hûn dibînin. Eger tu di otombîlê de bî, tu otombîla xwe dajoyî, seyara xwe, ereba xwe dajoyî, dema ku te dît erdhej heye, berdewam neke. Çi bike? Raweste, ji otombîlê derkeve û bira ziyan negihê te. Ev xalên gelekî girîng in ku pêwîst e her kes bala xwe bide van xalan pêk bîne. Hêvî dikim we guh dabe min û Dema ku we dît erdhej heye, ev tiştên ku we li ser ekranê dîtin, tiştê ku min ji we re gotin pêk bînin, bêguman wê gelekî baş be. Yanî hûn dikarin jiyana xwe ji erdhejê biparêzin. Berdewam dikim. Di erdheja Rojavayê Kurdistanê de her wiha ziyaneke mezin gihîşte cihwên dîrokî, gihîşte şûnwaran. Cîgirê Desteya Çand û Hunerê li Rojavayê Kurdistanê Zerdeşt Îsa di derbarê wan ziyanan de dibêje, Ziyan gihîştiye Keleha Nicim ya Minbicê, her wiha ziyan gihîştiye Sûrê dîrokî yê bajarê Reqayê. قامت هيئة الثقافة في شمال شرق سوريا صباح اليوم بتقييم. Desteya Çandê ya Bakurê Rojhelatê Sûriyê vê sibehê lêkolînek derbarê ziyanên di encamên erdhejê de bi cihên dîrokî û şêneweran bûne pêk anî. Piştî peywendiyên li gel rêveberiyên girêdayî Desteya Çandê, li gorî raporên rêveberiyan beşek ji Kelha Necim a bajêrê Minbicê herifiye û dîwarê Mizgefta Mensûr a bajêrê Reqa jî qelişiye. Her wiha Qesir El Benet û Sorê bajêr jî qelişîne. Em bi hemû rêveberiyan re di nava peywendiyan de ne da ku derbarê ziyanan de encamên lêkolînên xwe ji me re bişînin. Xatirê xwe dixwazim. Lê berî xatir bixwazim bira serê hemû qurbaniyên erdheja çi li ku derê, çi li Tirkiyê, çi li Sûriyê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê sax be û hêvî dikim kesên birîndar bûne jî tenduristiya wan baş bibe, xwe biparêzin, mala û ava temaşekirin xatirê we. Nûçe bi sponseriya Erbil Hills.